Silav bînerê zarî Kirmancî, taze em ê li nahiya Meznê ku dikevîte sinûrê qeza Mêrgesorê ku evro helmeteka nemam çandinê ya bi rêveçî ev helmete jî be boneyê têperbûna 121 sal ku li ser dayikbûna Barzaniyê Nemir rêberê Bizûtneva Rizgarîxwaza Kurdistanê têperbûye ku li ser şaşê zarî Kirmanc re diyar e ku ev helmete bêjîn li nahiya Meznê li sinûrê qeza Mêrgesorê bi rêveçî din ku ev helmete bêjîn evro ku li hemî bêjîn nahiye û yan şar û şaroçkê di sinûrê qeza Mêrgesorê bi rêveçî ku pêşmawekîş şaredariya bêjîn ya Mêrgesorê ku hesta helmeteka nemam çandinî ku zîyatir 121 dar ku bêjîn 121 salî ser li dayikbûna Barzanî nemir tê perbîtin du saîdê qeza Mêrgesorê hatine çandin nûke jî em ê li nahiya Meznê ku ew jî her dikevîte sinûrê qeza Mêrgesorê helmeteka diya çand nemam çandinê ku layê şaredariya nahiya Meznê ku bi rêve çidin ku lêre jî hemî da bêjîn Hizbî û hikûmî bêjîn xelkekî zorê vê deveriyê amade bûy. Wekî li ser şaşa kamîra Zarî Kirmanc re diyar e ku ev helmete ji bêjîn çandina zîyatir 300 corê bêjîn 300 dara ye ku du corê dara pêk têtin ku ev e jî ya li nahiya Meznê bi rêve çêdin. Ev ev helmete jî bû têperbûna 121 sala bi ser bêjîn dayikbûna Barzaniyê Nemir tê perwedî ku ev helmete ku layê bêjîn şaredariya hemî ew şaredarî ne ku dikevine sinûrê îdara serbixwe ya bêjîn ya Soran ku zîyatir li bêjîn evro heta sibey bêjîn zîyatir li 4000 dara dihêne çandin hemî bêjîn li qeza û nahiyet îdara Soran ku sibe jî helmeteka mezin bi amadebûna serperiştiyarê îdara serbixwe Soran dê Soran bi rêve çîtir û li hemî bêjîn qeza û nahiyê dîke wekû bêjîn qezayê Xelîfane, Rwandize, Çomane, Sîdekane, li senterê qeza navenda Sorane dê ev helmete dê sibey bi rêve çî ku ev rojî sinûrê bêjîn qeza Mêrgesorê ev helmeta bi rêve çû ku taze em bînîn ku hemî bêjîn berpirsê hizbî, hikûmî, xelkekî zor lêre yê amade bûy bo çandina dara ku du corê daran e ev helmete ji dê ya berdewam bît hemî bêjîn qeza û nahî sinûrê qeza Mêrgesorê dê girî teve ku hemî ew cor bêjin du corê dara têne din. Eger heta gir me baz bike da xweng wekû betalyona jînga Mêrgesorê ku evro vê helmetên ku hestayne wekû gel ya hawkar gel şaredariyê vê qezayê da xwe mebesta hingul vê helmetê çi ye? Me hestayne 200 darinê dabîn kirdi lû şarewaniyê Nehya Meznê. Belê. Ve helkewta lêdayikbûna Barzaniyê Nemir ke ew roje lû me Lêdayikbûna Barzanî lêdayikbûna şiko û keramet û ya gel û neteweyekî ye dîfaa bi hebûna Barzanî dîfaa li gelekî mezlûm kirayê û şoreşa Kurdî destê pê bûyî. Li be hindê me hemû sarê heresîn pe çandina çend dehan dara. Ev vê helmetê ku ev el heme bêjin nahiye û şar û şaroçkê di sinûrê qeza Mêrgesorê ya bi rêveçî di evro ev core daran ev çi core darekin ziyatireke amaje pê bide herwa ta çenda girîng e bêjin paş çandina van daran e parêzgarî lê bête kirdin. Wellahî corê dara du cor me tazên li bedeste. Sinûber in û zeytûn in. Teban çandin şteşî renge asan bît. Bes parêzgarî lê kirdin û awdan û çavdêrî kirdin girîngtir e fe nisbete me. Bes tege midîrê şarewaniyê her sinûrekî ke me dara biçînîn tege li xete bîn û yanî tebî çaw lê bikin, tebî biparêzin, hem berjîn kin, hem aw bidin. Belê. Eqîd eger vê bêjin vê bi derfet bizanînin ku sinûrê qeza Mêrgesorê bêjin 50 sêl her nek sinûrê qeza Mêrgesorê bêjin hemî tewa Herêma Kurdistanê ku rave masî bi hemî cora hatiye qedexe kirin. Da xwe ev helmete bêjin ma kengî dest pê kiriye heta kengî diya berdewam bî sinûrê qeza Mêrgesorê. Masî? Belê. Taban masî tege wê ciyawaz e bes masî li 50 derfet me zanî. 50 sê hemû sarek be biryara hikûmetê û mentiqêş li 53 heta 15 şeş hemû salê pe hemû coreşî memnû e. Belê. Bi mawayê da hewe mesela hem got bi mawayê di çend rojan de ku reva masî qedexe û hingû kes dest destgîr kirbî ku serpêçî kirbin. Ne pew şêweyî ne nebû. Belê belê baş e dest xweş mandîne min nexêr. Spas. Belê bînerê zarî kirmancî ewa diyar e ku li ser çavkê kamîla zarî kirmanc re diyar e ku ev helmete li sinûrê nahiya meznê ya pir rêveçîtin ku wekî bêjin berpirsê betalyona jînga Mêrgesorê jî amaje pê da ku ziyatir bêjin 200 daran e ku li sinûrê şaredariya nahiya meznê têne çandin û wekû amaje jî pê da ku ev helmete li hemî nahiyê qeza Mêrgesorê ya pir rêveçîtin û sibe jî bêjin îdara. Soran e, herwiha li heme qeza û nahiyê dîke dê ev helmete ya berdewam bîte. Ev e ji têperbûna 121 sal bi ser dayikbûna bêjîn Barzanî nemir rêveberê rêberê bizûtneva rizgarîxwaza Kurdistanê ye ku hev helmete li hemî şar û şaroçka bêjîn nek li sinûrê îdara Soran belku li heme li qeza û nahiyê bêjîn herêma Kurdistanê ev helmete dê ya bo mawê du roja sibe ji her vê bûnê ku hikûmet Barzaniyê nemir. Belê bînayê zarokê taze dê hewl den bêjin serokê şaredariya nahiya mezinê wergirîn. Me hesa şêwekê rasta xwe zarokê mancî gel teyne eger me baz bike de xwe me best angol çandina van core darane çi ya de xwe çi core darekin û ev helmete bêjin bizde bitkevîte kêra sinûrê nahiya mezinê. Xêr bên ser çawa ew helmete li sinûrê şarevaniya mezinê ye. Bi bûne yadê li dayikbûna cenabê Mela Mistefa û ya dûbîreweriyê ne manga adarê. Ew helmete xwe bîn tewe li çandina 250 dar, sed darî jî lê teqrîben 350 darî dike dar dê çîndirêtin. Ew hengaweke lo ziyatır parastina jînge û îhtîmam pêdana sirûşt û bi hawkariya meselen hawlatiya û li jêr çavdêriya qaymeqamî û Gaxefûr û berêberê nehiyê mezinê ew çalakiyên encam de bi hemahengî li gel betalyonê jîngeyê Mêrgesorê ew lo ew ye hoşyarî jîngeyê ji ziyatır bîtin yanî ew eger lebe ew dar û ew ştane nebî renge jîngeyê zor zor baş nebîtin. Dahatî da hindî ku parêzgariyê li van dara kin, van dara ku bêjin salane ev helmete bi rê ve çin. Bes ewa girîng e bêjin ku piştî çandina van darane parêzgarî lê bête kirdin, çi bêjin av den yan biparêzin. Hindî çawa ku nahiye bêjin çi wekû şarewanî, çi wekû nahiya mezdê hindî çawa van darane parêzin. Bizebit yanî huner li parastin û çavdêrîkirina darane ye. Bi rastî înşela me bernamekî tokmê hey. Hem dê perjîn keyne ew mewqi'ey. Mewqi'a cêyekî zorî tarîxîş e, dastana Meydan Morî ku ewane lêre tomar kiray. Dê perjîn keyn û awdanêş sarane û dê lo keyn heta îşela gewrê bin û çi mişkîlan nabin, seta set îşela dê parêzin. Zor spas. Ezîzî bi xêr bin ser Zor spas. Belê bînerî zarokê mancî wek diyar e ku ev helmete bêjîn li sinûrê bêjîn li qeza Mêrgesorê ku birêve çînin ku pêşmawekî bêjîn senterê Qeza Mêrgesorê bû ku şaredariya Mêrgesorê pê hesta bû ku 121 dar hatine çandin wê û li nahiyê dîke wekû nahiya Pîran e, nahiya Şêrwan Mezin e, nahiya Barzan e ev core helmete bi taze jî em ê ku nahiya bêjîn Mezinê ku li wêrê jî ziyatir 300 dara ku du corê daran e ku têne çandin ku li şaredariya Mezinê hawkar Van daran e ku sibe jî bêjîn pişûya fermî ye ewîş bebûne têperbûna 121 sala bi ser li dayikbûna Barzaniyê nemir e ku li hemî Nûrê Îdara Soran ev core helmete dê ev core helmete dê ya berdewamî ku sibe jî senterê qeza navenda Soran her wiha li qezayê dîke ku dikevine vi sinûrê Îdara Soran dê ew helmeta nemam çandinê dê pirrê veçîdin ev e jî ew ê digeyîn ku Ku sirûştê bêjin Herêma Kurdistanê ku sirû bêjin jîngeyek e ku jîngeyekê li bar e ku hemî ew geştyar ew mêvanên ku li welatê dîke ku serdana Herêma Kurdistanê dikin taybetî sinûrê îdara Soran dikin sersam in ku jînge û kultûrê vê deverê ku taze jî ev helmete her ya berdewam e ku wekû ku serokê şar Nê jî ku amaje pê de ku êre cihekî bêjin yê mêjû ye ku dastaneka lê hatiye tomarkirin wan jî helber hindê êre yê helbijardi bo ewey ev core dare lêre bêne çandin û û lêre ziyatir girîngî pê de girîngî pê pê de dan. Belê bînerê zarî Kirmancî wek me amaje pê da ku ev helmeta nemam çandinê ku li sinûrê qeza Mêrgesorê bi tewaw nahiyet xwe ve gap ev ra bi rê ve çîtin ku sibe jî dê sinûrê bêjîn li îdara Soran ku senterê Soran ku bi amade Helgor Şêx Necîb serperiştiyarê îdarê wal hemê qeza û nahiyê dîket ku dikevine sinûrê Te dê helmeta çandina nemama dê bi rê ve çîtin ku ev helmete jî bi bûne têperbûna 121 sal bi ser dayikbûna Barzanî Nemir rêveberê rêberê bi zû di nava rizgarîxwaza Kurdistanê ye ku ev e hemî bêjin ev helmete ku nek hel bêjin sinûrê îdara Soran ber ku li hemi bêjin şar û şaroçkê dîke bêjin herêma Kurdistanê ev helmete dê bi rê ve çîtin ku sibe jî bêjin li Barzan ser mezarê nemiran ku li wêrê jî xelkekê zor ku bi têperbûna 121 sala bi ser li dayikbûna Barzanî nemir ku dê bi rê hel bijîn kê zor bijîn hemî şar û şaroçkê Kurdistanê heta li parçeyê dîke Kurdistanê dê serdana mezarê nemiran kin bo nûkirineva soz û peymanê bo rêbaza pîroza Barzaniyê nemir. Seyda eger to bûme baz bike daxo ev core helmete ta çend ta çend girîng in bêjin ev core dare bêne çandin taybetî li navçekî wekû navçê Barzan. Navçê Barzan xwe parastina jînge û daristan taybet yê li Barzan derçû. Eger helmetê to tewa berdewam bin hez zor zor baştir e bo jîngeyê zor zor tiştekî taybet û baş e. Belê baş e dest xweş mandî nebin. Belê bînerê zarî mancî ev jî lêdwana bijîn hewlatekî de bû ku wê ji bas nekê ku berdewam bin taybetî navçekî wekû navçê Barzan ku navçeke ku bi jîngeh bi kulturê xwe re ku hemî bêjin xelkê bêjin hemî parçê dike Kurdistanê heta welatê dike cîhanê ku sersam in bi jîngeh û kulturê devera Barzan ku lêre zîyatir 100 sal e bêjin kulturê jîngeh devera Barzan ku lê de parastin serdemê bêjin Şêx Ebdulselamê Barzanî Şêx Ehmedê Barzanî ku Serok Barzanî jî bijîn dirêje pêderê dirêje pêderê vê rêbazê ku roj bi roj ku girîngî bi jînge û kulturê devera Barzan tê de dan ku her yek bêjin her kesek mala xwe geke bo parastina jînge û kulturê devera Barzan ku taze jî me ku me amaje pê de ku ev helmete ku bêjin ya sinûrê nahiya Meznê ku dikevîte bêjin qeza Mêrgesorê ku wekû serokê şaredariya nahiya Meznê jî amaje pê de ku zîyatir 300 corê dara ku zîyatir li 300 corê dara bêjin 300 dar lê hatiye çandin û ev helmete jî li heme bêjin nahiye û heta li cihê dîke sinûrê qeza Mêrgesorê dê ya berdewam bîtin sibe jî dê bêjin tewaw qeza û nahiyet sinûrê îdara Soran Helmeta nemam çandinê bûne têperbûna 121 sal ser dayikbûna Barzanî nemir ku ev helmetê ya berdewam bîtin li hemî qeza û bêjin qeza û nahiya û heta li gundê sinûrê îdara serbixwe ya Soran.